Berî pişûya werziya perlemanê bête destpêkirin ku bo demê mehekê dihête vekêşan, Selîm Cibûrî Serokê Perlemana Iraqê kongreka rojnamevanî derbarey kar û çalakî û bizavên perlemanê girê da û tê de basî çendîn babetan kir û ji girîngiya wan di pêşekiyê de basî hilbijardinê kir û girîngiya vê hilbijardinê li parêzgeha Kerkûkê jî kir. Di derbarê pirsgirêka Kerkûkê de proja yasayî ya hikûmetê bendên 37 û 52 zelal dike û ji ber wê giftugo bûn di nav pêkhateyan de. Got bi giştî tevayiya nûnerê pêkhateyan li Kerkûkê îmze kirin. Bi tenê bendek ma ku em ê roja şemiyê giftugo bikin. Bi ser wê de jî daxwazî hate kirin bo dabeşkirina desthilatê bi rêjeya 32 ji her nûnerekî re di çarçeweya parêzgehê de. Selîm Cibûrî di vê kongrê de ronahî xiste ser çendîn babetan ku heta vî demî nehatîne borandin û paş pişûya werzî dê dest van yasayan keneve. عندنا جدول اعمال. Ajanda me ya kar heye dê dema borî de û hîna jî hin ciwana berdewam in bo pesendkirina yaseya hilbijartina encûmena parêzgehê û encûmena nûneran û rêveberiya darayî û ew girîng e û misogerkirina saxlemiyê her wisa jî dirustkirina komîtekê bo lêpirsînê bo bûyerên Tozxurmato ku ew pir girîng e. Dirêjiya vê kongrê de Serokê Perlemana Iraqê dîsan amaje bi hilbijardinan kir û di naveroka vê kongrê de hatibû diyarkirin ku Perlemana Iraqê kar bo dawî xistina hilbijardinan diket. أن عملية التحديد Projeya destnîşankirinê ya ku encûmena wezîran kir kêm e ta encûmena nûneran pesend bike û fermana fermî ya hikûmetê di derbarî wê de derkeve bo destnîşankirina dema hilbijartinan. Tiştek nikare hilbijartinê rawestîne di bin navê yaseya we tune ye lê dilê hin aliyên siyasî di hin guhertina de hene. Serokê Perlemana Iraqê basî çendîn babetên din kir û çaverêye ku paş pişûya werzî bûdca 2018 pesend bikin ji ber ku hikûmeta Iraqê heta vî demî proje yasaya bûdce bo perlemanê nehinartiye. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.